Dem xweş temaşevan û guhdarên hêja di basî rojan ku mijara rojeya îro de li gel we me. Rewşa awarte li Tirkiyê ya ku piştî hewla kodetaya serpezî li Tirkiyê hatî ragihandin ber bi yek saliya xwe ve diçe. Lê îro Serokkomar û Serokwezîrê Tirkiyê îşare pê dan ku sê meh din jî dikarê bête dirêjkirin. Girêdayî vê rewşa neasayî û Tirkiye û bi taybetî li Bakurê Kurdistanê ku berdewam dike, her îro du parlamenterên HDP cezayên girtîgehê girtin, heta Erdogan got çima Ahmet Turk hate serbest berdan. Li aliyê din Partiya Demokrasiya Gelan bi daxuyaniyek nivîskî bi eşkereyî piştgiriya xwe ji referendûma serxwebûna Kurdistanê re ragihand. Referendûma serxwebûna Kurdistanê wekî mafek rewa û demokratîk bi nav kir. Di basî roja îro de em dê van mijaran ji stûdyoya me ya Enqereyê li gel parlamenterê Wanê yê Partiya Demokrasiya Gelan, HDP, Adem Geverî binirxînin. Rewşa awarte li Tirkiye. Dixwazim bipirsim birêz Geverî bi rastî di heman çerçeveyê de li tevaya Tirkiye tê jiyandin an jî li Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Tirkiyeyê çerçoveya wê cuda ye? Belê, silav û rêzê xwe em jî pêşkêşê we û temaşewan û guhdarên hêja dikin ku spas ji bo wê derfeta ku we dayî me. Di serî de em jî dixwazin ku Doktor Qasimloyê ku serok serkêşê Kurd ê ku nav û deng bi bîr bînin bi wesîleya we û her dîsa qetlîama Zîlanê jî dîsa bi bîr bînin Xwedê rehma xwe li wan şehîd û li wan kesan bike. Bi vê wesîleyê em hêvî dikin înşallah rojên xweş bibe para gelê Kurd Kurdistanê. Heyf mixabin ew rewşa awarte ku li Tirkiyeyê hatiye îlankirin ku wek hûn zanin bîstê tîrmeha sala 2016 heta niha bi giştî li Tirkiyê zêdetir li ser Kurdan bandor fişarek xirab çêkiriye û pê re pê re jî helbet wek hûn zanin kesên ku li muxalîfê hikûmeta AKP'ê ew jî heyf mixabin xisar û zirarê lê dibînin û heta hatiye vê nuqtê kesê ku berê yan bi cemaetekê re têkildar yan bi hereketa Kurd û partiya me HDP'ê re têkildar yan jî kesek ku li dijî sîstema Recep Tayyîp Erdogan gotinek jî kiribe li ser sosyal medyayê Ew kes hemû niha îro yek yek yan tên binçavkirin, yan tên girtin û sizakirin, heyf mixabin, lê para pitir zêdetir canê Kurdan dişewitînin wek hûn zanin serî de gelek bajarên Kurdan hatin vêrankirin û pişt re gelek kes hatin qetilkirin, îro jî operasyonên qirkirinê yên siyasî li ser HDP'ê gihîştiye asta herî bilind, hem hevserokê me hem wekîlên me tên sizakirin, Partî û dezgehên me, saziyên me tên girtin ku îro wek hûn zanin ku 15 Tîrmehê salvegera yekemîn ya vê teşabîsa darbeya leşkerî qaşo ku îro li ser vê zulmê li ser me dibarînin bi navê OHAL'ê îro jî wek hûn zanin parlamenterê me dîsa hatin Belê em ê werine ser wê babetê kek Adem. Rewşa awarte li Tirkiye wekî ku Desthilat an jî hevgirên desthilatê nîşan didin gelo pêwîstiyeke li Tirkiyeyê an jî wekî sazûmanên navdewletî her wiha platformên navdewletî destnîşan dikin ku desthilat vêna wekî derfetekê ji xwe re bi kar tîne. Teqez wisa ye ew desthilata îro ku wek xwe wek muxalîfê rejîma Kemalîst didît û ku aliyekê wek hûn zanin ku bi dehan salan li ser mexdûriyeta dîndaran siyaseta xwe dimeşand û salên 2000 ê şûn de siyaseteke berfireh da pêşiya xwe, pêşiyê têkiliyê xwe li gel dewletên mezin sereke ên ên Ewropî çêkir, piştre jî wek hûn zanin gelek sazî navdewletî piştgirî girt heta ku bû îktîdar. Lê piştî ku bû îktîdar ji demokrasiyê, ji heq hiqûq, ji azadiya kesan û ji meseleya çareserkirina kêşeya Kurd dûr ket, Hêdî hêdî ber bi rejîmeke otorîter ya Rojhilata Navîn ve çû. Îro jî wek hûn zanin ku îdê ew hikûmeta îro û desthilatiya xwe ewqas bi şêweyeke ne meşrû pêş ve dibe, piştgiriya hêzên navdewletî û saziyên navdewletî ji xwe îdê wek hûn zanin ku li ser wê hatiye qutkirin. Li Tirkiyê tenê maye ku piştgiriya. Gel û li ser gel jî piştgiriya hinek saziyên dezgehên dewletî hene ku ew li ser xelkê wek hûn zanin ku bi qanûnan desthilatekî çêdikin. Mesela TRT, Televîzyona dewletî 24 saetan weşanê tenê ji bo Reîs Cumhur dike, ji bo hikûmeta AKP'ê dike. Yan jî emniyet, îstixbarat 24 saetan lêkolînan derheqê muxalîfan dike û tu eleqa wê ewlekariya dewletê yan jî ewlekariya civakê yan jî ewlekariya partiya nemaye. Ji ber wê jî îro Tayyîp Erdogan îdî dixwaze ku wê rejimê wek rêwanş, rêwanşa li hember kemalîstan wek em ê bêjin dîndar dixwaze ku ji xwe re ciyekî çêke, li ser vê stratejî jî dixwaze ku kewneperestan, neteweperestan, Hinek bermayiyên şerê qirêj yên notî wane ji dide gel xwe û îro li ser vê ew otorîteya xwe li ser gel ferz kiriye. Ger em werine ser rewşa partiya we birêz Geverî, ger em werine ser rewşa partiya we her îro du parlamenterên partiya we cezayên giran ê girtîgehê girtin. Lê heman demê Şaredarê bajarê mezin ê Diyarbekirê Firat Anli hate serbestberdan. Ev sekna dualîst ya desthilatê, ya dadweriyê, ya dualîst di mana ku seknekî dualî nîşan dide, li aliyekî digirê li aliyekî serbest berdidê. Nirxandina we li ser vê seknê çi ye? Birêz pêşî em vê teqez bêjin, berî niha jî me bi dehan caran ji raya giştî ya navdewletî re got, pirsgirêka HDP'ê li gel Tayyîp Erdogan nîne, pirsgirêka HDP'ê li gel sîstema otorîter ya faşîzmê ye. Hem heqê Kurdan wek hûn zanin ku dest dayîne se, hem jî li Tirkiyê dixwaze demokrasî têk bibe. Ji ber wê jî îro her kesê pê zanî ku Tayyîp Erdogan sîstemeke otorîter, antîdemokratîk ava dike ku ew e dibe cihê tirsê ku li Tirkiyê sîstemeke otorîter pêk were ku ew jî wek nimûneyeke Rojhilata Navîn rû bide. Ji ber vê jî ew zext û zoriyên ku li ser HDP'ê we şaş neke, ewa ji xwe ne tenê îro polîtîkayên Tayyîp Erdogan e. Polîtîkayên dehan salan yê dewleta Tirk e, heçî ku pişta xwe bide rejim û sîstema dewleta Tirk, destûra heyî ya ku faşîst ya ku li ser yekitî hatiye avakirin, Ew jî mecbûr e zulmê li Kurdan bike, înkara Kurdan bike. Ji bona Di vê çerçeveyê de ez dixwazim ji we bipirsim birêz Geverî. Di vê çerçeveyê de ez dixwazim ji we bipirsim wekî ku we destnîşan kirî ev helwest gelo helwestekî di cîhana Kurd de tenî beramberî HDP'ê ye lê heman demê mesela îro daxuyaniya Partiya Demokrata Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê hate weşandin. Di wê daxuyaniyê de Desteya Damezraner a Partiya Demokrata Kurdistanê destnîşan dike ku ev çendîn roj e li pêşiya avahiya Wezareta Navxweyî dixwazin serlêdana damezrandina partiya xwe bikin, lê Wezareta Navxweyî deriyê xwe jî ji bo wan venake. Gelo wekî parlamenterekî HDP, wekî HDP ev sekna beramberî cîhana Kurd û demokratên neteweyî Kurd jî hûn çawa dinirxînin? Ji xwe min dixwaz ez vê piştrast bikim. Ew gotina we rast e. Yanî ku polîtîkayên dewletê li ser navê dewletê Tayyîp li hember Kurdan dimeşîne ew meseleyek cuda ye. Meseleya ku em ê bêjin têkbirina demokrasî li Tirkiyê cuda ye. Em du tiştan dibêjin û du bangewaziyan cuda dikin. Yekê em dibêjin ku raya giştî ya Tirkiyê, Kurd, Tirk û her eqaliyetê, her dînekê, her mezhebekê însan Divê bi şêweyeke meşrû demokratîk lez bi lez ber xwe bide, pêşiya Tayyîp Erdogan rejîma xwe bigire, lewra Tirkî demokrasî, wekhevî, edalet namîne û piştra jî îktîsad jî dê têk biçe. Lê aliyekê jî em hemû hêzên Kurdan re dibêjin, gelê Kurd re dibêjin, sîstema Kemalîst salên notî, salên heftê, salên pêncî, salên sîhî, salên bîstî li hember Kurdan çawa dihate zulmê xezebê îro jî eynî ew sîstem bi destê Tayyîp Erdogan tê li hember Kurdan tê zulmê, tê xezebê ne ji ber tenê hereketa Kurd yan jî HDP ye muxalîfê wan. Ji ber ku kêşeya Kurd bi xwe wek pirsgirêk dibîne, wek talûke dibîne dewleta Tirk, ji bona wê jî ne tenê HDP, ez bawer dikim ku hemû partî, hemû aliyên Kurd ê ku em ê bêjin ji tundûtijiyê tûj, dûr, ê ku em ê bêjin demokratperwer, ê ku neteweperwer, ê ku humanîst. Hemûyan jî dê ji xwe re bike hedef, Xwedê neke pêşerojê wek hûn zanin heger ku 25 Îlonê referandûma Başûrê Kurdistanê jî ser bikeve, ez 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 bawer dikim ku Xwedê neke em dibêjin helbet, ema li Başûrê Kurdistanê jî polîtîkayên dewleta Tirk ên ku ên ku em ê bijin dagirker, ên ku êrişker dê li wir jî rû bide. Ji ber wê jî di wê çerçewê de Divê her kes bizane HDP îro mexdûrê du siyasetan e. Yek ji ber ku demokrasî dixwaze ya din jî ji ber ku meseleya Kurdan dixwaze ku bi şêweyeke aştiyane çareser bike. Dewleta Tirk li me hatiye zulmê û ji ber wê jî îro wek hûn zanin ku ew parlamenterên me hatin girtin hatin sizakirin û hevserokên me yên şaredariyan jî her wisa. Belê birêz Geverî her wiha îro Partiya Demokrasiya Gelan HDP ji bo referenduma serxwebûna Kurdistanê helwesteke nivîskî ji raya giştî re belav kir. Di wê helwesta xwe de Partiya Demokrasiya Gelan piştgiriyekî eşkere zelal ji bo referenduma serxwebûna Kurdistanê destnîşan dike. Pirsa min ji we ew e, Gelo pêkanîna referenduma serxwebûna Kurdistanê û derbasbûna jiyanê ya encama referenduma serxwebûna Kurdistanê dikarê di herêmê de, di Rojhilata Navîn de çi kargeriyan di jiyana demokratîk ya herêmê de û Rojhilata Navîn de pêk bîne? Belê ewa pirsek girîng e, ez dixwazim ku bersiva wê bidim lê berê wê ema yek deqe ez dixwazim vê sererast bikim. Serbestberdana Firat Anli yan jî Ehmed Türk ve şaş neke. Ew hatin serbestberdan lê mehkeme dawayê wan berdewam in. Di heqê wan de sizayên giran tên xwestin. Wekîlê me jî hin caran tên berdan dîsa tên binçavkirin. Û wek hûn zanin Firat Anli jî Ehmed Türk jî nikarin derkevin welêt. Derveyî welêt. Ji ber vê jî Tirkiye bi xwe ji xwe bûye girtîgeheke wekirî. Çi li em li girtîgehê de bi xwe bimînin, çi li Tirkiyeyê bimînin. Li ser me hemûyan der lêpirsîn hene, dawa hene, doz hene ku siza ji dê bên dayîn. Ji ber vê jî di vê meselê de serbest berdana hin kesan nayê vê manê ku li Tirkiyê hiqûq heye. Her çiqas hinek elvijdan, hakim, savcî hebin jî heyf mixabin bi zoriya otorîteya Tayyîp Erdogan ew jî nikarin biryarên ku objektîf bidin. Meseleya referandûmê de bi rastî biryara HDP'ê em erênî dibînin. Em spasdar in ji bo partiya xwe û pîroz jî dikin. Tevî hin minaqişe gengeşiyên me ên navxweyî de gelek aliyan ve ew mesele me nirxand. Davî gotina me hate cî ku heval biraderên me yên berpirsyarên partiya me biryar dan ku bê guman û sekneke eşkere lehê referandûma 25 Îlonê ya Başûrê Kurdistanê bidin, ji bona wê jî îro ev daxuyanî hat dayîn ku ev referandûm mafê Kurdan ê rewa ye, tevî hemû pirsgirêkên navxweyî, tevî hemû minaqişeyên mulahazeyên siyasî polîtîk dîsa jî partiya me HDP jî hemû partiyên Kurdistanî jî Ew mafê rewa divê meşrû bibînin, piştgirî bidinê heta ku referandûm bi encamek serkeftî derbas bibe. Piştî ku encama referandûmê em dikarin hin minaqişên naxweyî bikin ku gelo em çawa sîstemeke demokratîk ava bikin ku li Kurdistan li Rojhilata Navîn bibe nimûneya demokrasî, nimûneya wekhevî edaletê. Çawa ku em dîplomasiyekî bimeşînin ku dewletên medenî lehê xwe de em qene bikin ku ew jî piştgirî bidin serxwebûna Kurdistanê ew meselên cida ne. Ema îro gelê Kurd bi sedan salan bedelên mezin dane ji bo ku ew mafê xwe yê rewa tetbîq bike, îcra bike. Ji bo navê jî HDP jî û hemû partiyên din jî mesûldar in ku piştgiriyê bidin vê referandûmê. Xwedê bike înşallah eger nesîb be Rojavayê Kurdistanê jî, Bakurê, Rojhilatê Kurdistanê jî em hêvî dikin înşallah ew referandûm pêşerojê çêbin bi tifaq yek dengî. Kek Kek Adem, rewşa referendûma serxwebûna Kurdistanê di Rojhilata Navîn de yekem car e. Destê xwe lez bez bigirin bi hev re kongra netewî jî çêkin. Kek Adem, li Rojhilata Navîn yekem car e ku neteweyek cografiyek ji bo pêşeroja xwe ber bi referendumekê ve diçe, ew bi xwe di vekirina deriyê demokrasiyê li Rojhilata Navîn de yanî pêngavekî gelekî pozîtîf ji cîhana demokratîk ve tê binavkirin. Ji xwe ew aliyên ku dijberiya xwe li hemberê referenduma serxwebûna Kurdistanê destnîşan kirine aliyên nîjadperest ê li herêmê ew nîjadperestên ku serdestiya Kurdistanê dikin, ewan dijberiya xwe li hemberê referenduma serxwebûna Kurdistanê destnîşan kirine. Lê weke Partiya Demokrasiya Gelan jî peywendiyê we li gel aliyên ku xwe weke demokrat li Tirkiye bi nav dikin, li Rojhilata Navîn bi nav dikin, hûn helwesta wan ku heta niha bêdengiyek heye, girêdayî referenduma serxwebûna Kurdistanê çawa dinirxîn? Kek Cemal, divê em du tiştan teqez cuda bikin. Mafê çarenûsê ê reva ne mesele mesela demokrasî ye, meseleyek siyasî ye. Hêza te hebe, îradeya te hebe, baweriya te hebe tu dikarî vê referandomê pêk bînî, tu dikarî di serxwebûna xwe jî îlan bikî. Lê rîska wê heye. Kuştin e, zulm e, zordarî ye, tadeyî ye, înkar e, red e. Ez bawer dikim ku Başûrê Kurdistanê, her çar parçê Kurdistanê jî îradeya Kurd ya siyasî, baweriya wan heye, wêrekiya wan heye ku vê referandomê û vê serxwebûnê jî lê xwayî derkevin. Lê wek hûn zanin ku referandoma Başûrê Kurdistanê ji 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 yê din yanê ji serxwebûnên dewletên din pir cudatir e. Dewletên din bi bi rizaya emperyalan hatin awakirin. Li ser zulmê înkarê hêza leşkerî hate awakirin. Ema şukar elhemdullah îro em hem serxwebûna xwe em dixwazin ku bi şikleke demokratîk meşrû awa bikin, hem jî me hêzek siyasî, îradeyek siyasî awa kiriye ku dinya pê îtiraf dike. Di wê çerçevê de Ez dixwazim ku meseleya demokrasî bînim ziman. Heger ku referandum bê demokrasî jî mumkîn e ku referandum ser bikeve. Ema piştî referandumê divê li Kurdistanê sîstemek demokratîk ava bibe ku hem Kurd jê xweşiyê bibînin hem jî Rojhilata Navîn dostê me zêde bibin. Heger ku problema min li gel şêweya referandumê nîne. Heger ku îradeya Kurd bi serê xwe Herêma Kurdistanê, Rêveberiya Kurdistanê, Serokatiya Kurdistanê biryara referandumê dabe ew têra xwe rewa ye, meşrû ye. Belê kek Adem, pirsa ku min kirî min dixwest ez bizanibim aliyên ku xwe wekî demokrat bi nav dikin. Mesela li Tirkiyeyê ew aliyên ku xwe wekî demokrat bi nav dikin, xwe wekî sosyal demokrat bi nav dikin. Destûra we hebe ez behsa wê Belê kerem ke, kerem ke. Yanî berî niha jî min got meseleya çarenûsê ne meseleya demokrasî ye bi serê xwe. Wek hûn zanin Yekîtiya Ewropayê modela herî demokratîk e lê heta niha min nedîtiye ku ji bo dewlet awakirina dewletekê xwe xistibe bin mesûliyetekê. Ji bona wê jî kesên ku bi HDP'ê re yan KDP'ê re yan Goranê re têkildar in ên ku qaşo demokratxwaz in yan jî heqeten jî demokratxwaz in, Nayê vê manê ku ewane hemû dê piştgiriya serxwebûna Kurdistanê bikin. Di vê nuqtê de divê navbera me û wan de siyasetê de divê cudatiyek hebe. Helbet em hêvî dikin ku hemû demokratxwaz, hemû dîndar, hemû bawermend, hemû humanîst, hemû em ê bêjin ê ku mafê însanan diparêzin serxwebûna Kurdistanê rewa bibînin, meşrû bibînin, piştgirî bidin. Lê Ez bawer dikim ku hinek ji wan ji ber ku ketine bin bandora siyaseta neteweperest ya dewletên xwe ne mumkîn e ku ji erebekê, ji tirkekê, ji farsekê zû zû tu piştgiriya referandomê yan ji serxwebûna Kurdistanê tu dest tu piştgirî jê bigire. Ji ber vê jî ez niha HDP re jî hemû hêzên Kurdan li Bakurê Kurdistanê, her çar parçê Kurdistanê ez bang li wan dikim, divê em fişareke demokratîk Divê em propagandeke demokratîk di nav hemû gelan de bimeşînin ji bo ku li hember me dernekevin ku heqê referandumê ji me neyê standin, heqê serxwebûnê ji me neyê standin. Belê. Divê ew li hember dewletê xwe derkevin. Em piştgirî ji wan naxwazin lê em rêz hurmetê ji wan dixwazin ku ew heqê me rewa bibînin. Belê birêz Gewerî her wiha Referenduma serxwebûna Kurdistanê di aliyê pêkanîna netew, di modela pêkvejiyanê de, di pêkanîna yanê têkiliyên yeksane di navbeyna neteweyên li Rojhilata Navîn de xwedî çi rol e? Dikarê rolek çawa bilêzê li gora baweriya te? Niha ew hesasiyeta me ya şêweya demokrasî, şêweya meşrûiyetê ji vê tê. Heger ku wek hûn zanin ku ew însanên, ew miletên ku bi dehan salan, sedan salan qurbanî dabin ji bo ku azadiya xwe, bi her şiklekê heqê wan heye ku serxwebûna xwe îlan bikin, lê helbet lazim e ku îradeya hêzên navdewletî jî piştgirî bidê. Ew li hember me neyên xezebê dijminahî lê me nake. Lê mesela bi şêweyeke demokratîk ku berî niha we jî behs kir li li Rojhilata Navîn tekane nimûne ye ku bi şêweyeke demokratîk referandumek li Kurdistanê çêdibe ji bo serxwebûnê tu nimûneyek li Rojhilata Navîn me nedîtiye. Heta belkî li ser rûyê dinyayê tune be nimûneyê wisa. Elhemdulillah ewa ji bo me dibêjin gaveke pozîtîf e. Lê Heger ku ew modela referandûmê piştî referandûmê dewletek demokratîk jî ava bike bi her şêweyekê dewleteke kamil demokratîk ava bike ez bawer dikim ku ji bo Rojhilata Navîn dê bibe xilasiya miletan, azadiya kêmneteweyan, kêmdînan. Gelekî spas birêz Adem Gewerî, parlamenterê Wanê ê Partiya Demokrasiya Gelan, HDP, ku ji Enqereyê tu gel me. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro ya Basî Roj heta bernameyek din a Basî Roj her şad.